Deriyê tenê ber ve ezmanan. Hinek hene dibêjin hemî olên jiyanê rengek ji rengê jiyanê ne û hinek din jî hene dibêjin hemî rêk te berv Xwedê va dibin. Û ne bes hev nirînan hene lê nirînin din hene dibêjin Şalê tu bi hwariya xwe bi çêlekan bînê tu yê rizgar bibê. Ma gelo ev hemî gotin rast in an em vê gotina dibêjin ku bes em riya rast negerin? Eva pirs e ji we re. Û hinek hene jî dibêjin ku tu karî baş bikê ya karî baş bikê wê Xwedê ji te razî be. Navî babetê me îro deriyê tenê ber veezmanan. Çi ye navî babetê me îro deriyê tenê ber veezmanan? Bîr mekin navî babetê deriyê tenê ber veezmanan. Derîk tenê te derbasî ezmanan an firdûsê dike û ti derî li kêlekê û li paş tune ye. Lê derîk tenê heye. Di mizgîniya Yuhenne deriyan dihan û jimara nihan de Îsa got, Yê ku bi destê min bikeve hundir, Ew ê rizgar bibe, ew ê bikeve hundir û jê derkeve û çêrê bibîne. Çêrê yanê têrbînê yanê xwarinê yanê wê têrbînê bibîne. Û di mizgîniya Yuhenne deriya 14 û jimara şeş yanê dew çar şeş, Îsa ji wî re got, Rê, rastî û jiyan ez im, heta ku ne bi destê min be, tu kes nayê ba bav be. Belkî tu bêjê ev gotin nîşanê behwerhişkiyê ye. Behwerhişkî yanê teessub yanê xêlibîn. An tu bêjê ev ramanekî teng e. No hevalên min ji ber ku Xwedayê va jiyanê ê jiyan û ê tê de çêkiriye, wî gotiye ku derîk tenê heye û Xweda Îsa Mesîh wî bi xwe bi xwe di mizgîniya Yuhenne deriyan dihan û jimara nihan de got, Derî ez im û di mizgîniya Yuhenne 14 şeş de got, Rê, rastî û jiyan ez im, heta ku ne bi destê min be tu kes nayê ba bav. Îsayê ronahî ê bedenê de xuya bûye, wî got, Tu derî tune, bes derîk tenê heye, dikarê mirovan derbasî ezmên bike. Û wî got di Încîla di Mizgîniya Yuhenne dehe nehe de, Derî ez im û di Yuhenne 14 şeş de, Ez im rêk û di Yuhenne şeş 48 de, Nanê jiyanê ez im û di Yuhenne heşt 12 de, Ez im ronahiya jiyanê, pesnê Xwedê bidin, Ji ber ku ew riya rast e, pesnê navê Mesîh bidin, ji ber ku ew riya rast e. Rûmetê bidin navê Mesîh, rûmetê bidin navê Îsayê ronahî. Îcar gerek tu carek din çêbibe. Çawa ez ê carek din çêbibim? Werin em bi hev re Mizgîniya Yuhenne deriya sisiyan û jimara yek ta neh em ê bi hev re bixwînin. Hîn amade nin, pirtûkê xwe vekin. Mizgîniya Yuhenne deriya sisiyan û jimara yek ta heşt. Îsa û Nîkodîmos. Bi navê Nîkodîmos mirovek ji Firîsiyan hebî ku serekekî Cihûyan bî. Ev mirov bi şev hat ba Îsa û jê re got, Mamoste! Em dizanin ku tu mamosteyekî ji ba Xwedê hatiye. Çimkî ew nîşanên ku tu çêdike, eger Xwedê ne pê re be tu kes nikare bike. Îsa bersîfa wî da û got, Bi rastî, bi rastî ez ji te re dibêjim ku mirovek ji nû ve çênebe ew nikare padşahiya Xwedê bibîne. Nîqodîmo jê pirsî, Ma mirovekî ku pîr bûye çawa dikare ji nû ve çêbe? Ma dikare carek din bikeve malzaroka diya xwe û çêbe? Îsa bersîfa wî da û got, Bi rastî, bi rastî ez ji te re dibêjim, heta ku mirov ji avê û giyan çênebe nikare bikeve padşahiya Xwedê. Mirovek bi navê Nîqodîmos hebî û ew bi xwe serekek ji serekên Cihûya bî û bi dizê hêvarî hat ba Mesîh û bi Mesîh re got, Mamoste, em zanin ku tu ji Xwedê ve hatiye, ku ji ber ku karên yê ku tu dikê heger Xwedê ne bi wî re bê nikarê vî karî bike. Mesîh Rabî bi wî re got, Got bi rastî, bi rastî ez ji te re dibêjim ku heta mirov ji nû ve çênebe nikare bikeve padşahiya Xwedê. Û demê Nîqodîmos hev gotin bîstiye, Nîqodîmos metmahî ma, yanê şaş ma, yanê got mamoste, yanê got çawa Mirov bi wê mezinbînê xwe wê çawa vegerê malzaroka diya xwe? Yanê ku mirov welo mezin bîyê çi wê karibê vegerê rehmî dêkê xwe? Ji ber ku Nîqodîmos fehm nekir memestê Mesîh. Memest yanê qesd. Memestê Mesîh fehm nekir heta ku vê gotina kir. Belê, bîndina ê dudiyê ê Mesîh di vir de çêre dike, ew ezmînek e. Ezmîn yanê îxtîbarek e. Ew ezmîneke giyanî ye di solixkekê de, di kêlîkekê de, di jiyana mirovan de çêdibe. Ji ber vê yekê Pawlos pêxember di dudu Korintî û deriyan pêncan û jimara 17 yanî dew hevda got, Got heger yek got eger yek di yekîtiya Mesîh de bê, ew afirînekî nû e, tiştên kevin derbas bîn û çûn, vaye yê nû çêbî. Rizgarî ne ku tu artaxê şaşitiya nakê, lê ji niha û pê de Tu bi şaşitiyan şa nabê, ji ber ku giyanê pîroz ew bi te re ye û demê tu şaşitiyan bikê ew ê te girî bike. Baş e. Çima Xuda Îsa got gerek ku hûn ji jor ve çêbibin? Ne got başiyê bikin hûn ê ber bi ezmên ve herin. Di pirtûka Tîtos de deriya sisiya li jimara 5, Wî em ne ji ber kirinên rast ên ku me kirine, lê li gor dilovaniya xwe, lê li gor dilovaniya xwe em bi şiştina ji nû ve çêbîn û nû kirina giyanê pîroz em rizgar kirin. Û di mizgîniya Yuhenne deriya sisiya nijmara 5, Îsa bersîfa wî da, Bi rastî, bi rastî ez ji te re dibêjim, heta ku mirov ji avê û giyan çênebe, nikare bikeve padşahiya Xwedê. Wek ku me berê gotiye, tenê rêkik heye û derîk tenê me derbasî Firdûsê dike an ezmên dike. Ez niha gihîştim dawiyê. Qulaqên xwe, guhên xwe baş vekin û guhdar kin seke ez kê bibêm çi. Îcar mesele ne karî min ê qenc e û ne hemî rêk in û ne hemî ûl in û çêlek in, lê divê tu ji nû ve ji giyan çêbibê de ku xuya be ku ji Xwedê ve çêbiye. Belê, îro roj e, îro roj e ku tu biryara nû bistînê. Îro roj e ku tu biryara nû bistînê. Biryar in ku tu ji ezmên ve çêbibe. Îsa got, Yê ku behwariya xwe bi kur tîne, jiyana wî ya her heyî heye û yê ku bi kur behwer nake, jiyanê nabîne, lê xezeba Xwedê li ser wî dimîne. Belê, Xuda Îsa hiro dixwaze te ji nû ve rizgar bike, te ji nû ve azad bike, te ji nû ve vegerîne ronahiya rastî, de ku hew xezebê yê ku hatiye ser te rabe. Belê, Îsa got, Derî ez im, ez im ronahiya jiyanê. Nanê jiyanê ez im, rê û rastî ez im. Wisa Xwedê ji jiyanê hez kir de ku her kesê ku behweriyê xwe bi kur bînê helak nebe, lê jiyana wî ya herhehî hebe. Belê hiro Xudan gazî dike, hiro ez bangî we dikim ku îro roj e ku tu dilê xwe vekê û giyanê pîroz têkeve dilê we ku hîn ji nû ve ji ezmên ve çêbibin. Belê hiro dibêje eger îro we dengê wî bihîst dilê xwe sert mekin. Vaye ez li ber derî radiwestim. Eger yek dengê min bibîse û derî vekê ez ê herim ba wî û ew bi min û ez bi wî û em ê bi hevdira xwarinê bixwin. Belê hir û Xudan derî ji te re vekiriye. Belê bi min re bêje vê gotina, Bibe ye Xudan, ez behwer dikim ku tu ji bo min mir û rabî. Û te êşa giran û barê giran ji bo min te rakir hey Xuda Îsa. Bêje ez behwer dikim ku Xudan di bedena Îsayê ronahî de hat xuyakirin. Bêje îro ez jiyana xwe radestkirina te dikim yanî jiyana xwe didim te. Bibe hir û ez jî dimirim û ji nû ve ez radibim. Eger te ev gotin ji tevahiya dilê xwe te gotibe, pîroz be li te jiyana te yê nû. Vê rojê bîr meke, hir û roja te yê nû e bi Xwedê re, bi Îsayê ronahî re. Belê niha egîştim dawiyê. Her tim ez dixwazim dawiyê vê gotinê bêjim. Her tim bînin bala xwe bi bahwerî û hêvî û hezkirinê de bijîn û ji cîranê xwe hez bikin wek ku tu ji xwe û ji Xwedê hez dikê û jiyanê dest xwe ber mede. Emîn.